Cem mamoste Ebdurehman Gelo da ku min gotûbêjeke bêtir li ser peyama Serok Barzanî bikin û herwiha li dana James Jeffrey. Mamoste Ebdurehman zê ji peyama Serok dest pê bikim ya ku duh belav kir ji bo raya giştî derbarê rewşa ku niha dever tê re derbas dibe Herêma Kurdistanê û gefên PKK. Gelek em bêjin bi giştî û gelek name tê de hebûn. Dixwazim destpêkê de bi awayekî giştî behsa peyama Serok bike, piştre em ê xal bi xal şirove bikin. Kerem ke. Ji bo vexwendinê. Li gorî xwendina min ya Serok Barzanî re Belê. Serok Barzanî belkî xara girîng tê de ew rohniya kesk da Derbarê rewşa. Ew rohniya kesk da îhtîmala rûberûbûna leşkerî digel pkk. Yanî Serok Barzanî bi tevayî behsa destpêkê kir çawa me alîkariya wan kir destpêkê de ew jî ne li gor wê daxwazê derketin û îro jî gund û malên me dibin tehdîdê gefên wan de dijîn. Yanî em hêdî hêdî pêve biçin. Lê tişta girîng di wê namê de min xwendî dibêje û êdî êdî ew mesela ew xala ewa ku dibêj em divî şerê birakujiyê şerê birakujiyê çêbî Ewana hûn istismar dikin, hûn îstixlal dikin. Yanî bi mana xwendinê, bi mana siyasî Serok Barzanî dibêjî ez ez grûpa kesk vê dixim ino ev xal îdî ez nema berpirsyarê şerê ewa ku navê tê kirin, navê ku dibê şerê birakujiyê îdî ez nema berpirsyarê wê xalê me îdî dezgehên Herêma Kurdistanê ew destûr dayîne çawa vê meselê mualece bikin. Yanî mamoste Abdurehman egere şer heye li gorî şirova te ji peyamê re? Ez dibêm şer heye lê tişta eger wê hebe û îhtîmala şer jî wê hebe lê di vê biwarê de hinekî nêrînek me heye. Ez dixwazim Bêjim eno ev menzûma, ev sazbenda pkk girêdaye bi menzûma tîrorîzma cîhanî ve. Yanî bi tundrewên şîemezheb ve, bi tundrewên sunnemezheb ve hemû têkil hev bi hev de girêdayê ne. Yanî em îro wek Kurd em nikarin hemberî vê hêzê rawestin bi tenê di şerê Şerê wek dêbê ciyawaz ciyawaz şerê biçûk de em ê gelekî em ê em ê şikestinê bibînin. Şerê biçûk wê me istihlak bike. Yanî wextê ku wextê ku îro niha ewana hazir in ji şer ewa ew kî ne? Yanî wextê em bêjin PKK PKK ew kî ne? Ew ew menzûma dagirkerên Kurdistanê ne. Ew menzûma çar dewletên dagirkerên Kurdistanê ne. Tu nikarî di şerekî biçûk de em bêjin li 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 Şengalê yan li li deverek dî tu nikarî wan bide yanî bi zehmetî ew şer wê zehmet bî. Vêce ji bo wilo divê em tecennuba şerê biçûk bikin li dijî vê menzûmê. Divê şerê vê menzûmê di îtarê ew di çarçoweya mesela navdewletî li dijî tîrorê bê. Yanî bi alî bi serekî ez dibêjim Yanî wek divê ez ez behsa Amerîka dikim. Yanî tu şerê vê menzûmê bikî divê bi rêberiya Amerîka bê, bi muwafeqa Amerîka bê, bi alîkariya Amerîka bê. Yanî îro li Şingalê çar aliyên canibê yasayê wek divê temsîl dikin. Em bêjin dewleta Iraqê an hêzên navnetewî, em bêjin dewleta Amerîka, em bêjin Herêma Kurdistanê wek kiyanek siyasî îro tenê kî li dijî wê ne tenê ne tenê PKK li dijî vê vê wek divê hevpeymanê ye. Baş e mamoste Abdurehman îro James Jeffrey jî şandeyê Amerîkayê taybet bo Sûriyê di hevpeyvînekê de Dibêje pkk rêxistineke terorîstî ye. Pêwîst e pkk ji Sûriyê derkeve. Rast e Amerîka ew weke rêxistineke terorîstî bi nav kiribûn lê em karin bêjin di bo demeke dirêj e yekem car e berpirsekî Amerîkî bi vî awayî û bi eşkere bêje terorist e û pêwîst e ji Sûriyê derkeve. Yanî çi di vir de hevdemê peyama serok hat. Yanî niha niha wextê ku em em nakokî û dijberiyên di navbera Tirkiye û Ewropa de bixwînin û bi taybetî Tirkiye û Fransa de bixwînin û em nakokiyên ku îro li Şingalê de bixwînin kî dijber e, kî hevpeymanên kî li Rojhilata Navîn Hêza sereke kî hevpeymanê Ewropa ye, kî hevpeymanê Amerîka ye, bêguman Herêma Kurdistanê ye. Yanî ev şer hevdu temam dike, hemû bi hev de girêdayî ye. Yanî Şengal û teqîna boriyê bi hev de girêdayî ye. Dijberiya navbera Erdogan û Ewropa de û Şengal bi hev de girêdayî ye. Îro ev dewlet wekû menzûme ew carna bi kar kar dikin. Ji bo wilo min got em nikarin şerê Vê grûpa tîrorî bikin. Me gelek xeletî kirin, me gelek wek dibê derîba wê jî gelek bû wextê ku me hesab kir hêzek kurdî, ew bi xwe ne hêzek kurdî ye, bi xwe jî dibêje ez ne hêzek kurdî me. Lê em wek dibê nizanim esbab û esbab hene teb'an û em karin û esbaba jî lê ne cihê wê ye. Ev em nikarin tenê muwacehe vê hêzê bikin. Ji ber ev hêz hazir e şerê biçûk bike. Yanî şerê biçûk ji me re wê ji çima şerê biçûk? Şerê biçûk ew ê bikeve îtarê dujatiyê di navbera Demokratî Kurdistanê Iraq û pkk de. Ji ber ew hêzên ku bi nav Kurdistanî ne wek weke Îtîhad Wetenî an jî Goran evana evana wê hazir bin ku şer Bibe di navbera Demokratî û pkk de nabe şerê Herêma Kurdistanê û tenzîmeke îrhabî. Ji bo wilo divê hinekî em hişyar bin, em rê nedin em rê nedin wan grûpên ku îro ji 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 berjewendiyên Tirkiye û Îranê re kar dikin wek Cemaetê 16 Oktoberê em bi hezer vî şerê bikin, ev bi hemahengî û tensîq li gel hêzên navdewletî û bi taybetî Amerîka divê ev ew ji eme ji wan dewletê ku wan xwedî dikin re weke Tirkiye wan xwedî dike erê wek divê Aşkera wek divê Xwedê giravî dijminê Tirkan e lê bi xwe ji bo wek destekin di destê Tirka de jî û di destê û careke din jî me got di destê pasdaranê Îranê de jî yanî li Sûriya dîsa em ê bêjin li Sûriya Be'sî ne û li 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 Tirkiya li Osmanî li dijî Osmaniyetê Eteturkî ne. û li Îranê jî pasdar in û li Iraqê jî her Heşd Şe'bî ne. Evane evane xetera wan xetera wan di ku de ye ji ber ev dewletên dagirkerên Kurdistanê bi tensîq û rêk û pêk va dilivênin. Baş e mamoste Abdurehman. Em bêjin ew bîroka ku te behs kir divê şerê wan weke rêxistineke terorî were kirin, divê Amerîka amade bê, hevpeymaniya navdewletî. Gelo ew Amerîka û hevpeymanî wê amade ne şerê wan bikin, vî şerê ku tu behs dikê ew îtar, çarçoveya ku tu behs dikê? Wextê ku hêza kurdî, hêza kurdî, hêza xeta netewî li ser lingê xwe bê û pêkhatî bê, Amerîka mecbûr wê amade bê. Yanî îro wextê li Kurdistana Sûriye em bêjin diyalogê diyalogê li hevhatinê û yekrêziya gelê Kurd dibe. Wextê ku hêzên Kurdî diçin bi Aldar Xelîl re rûdinin û Aldar Xelîl bi xwe dibêje ez PKK me ji wan re dibêje ez PKK me. Amerîka em wextê ku ew bêjin Amerîka em bi vî re narûnin ev PKK endamê lijna merkezî ye. Amerîka nikare wan mecbûr bike. Wî wî îstibad ke ew diçin dirûnin. Yani Amerîka li destê wan nexistiye negotiye hûn mecbûr in hûn ê herin PKK rûnin. Na Amerîka wilo nabêje. Divê tu hebê. Ew tune ne. Yani wextê ku îro em wekû hêza Kurdî, hêza xeta netewî em li ser hev bin û em mala me tevdayî bê û em li ser lingê xwe bin em ê karibin borsala Amerîkî jî biguherin em ê karibin tesîrê Amerîka mecbûr e ji ber Amerîka Amerîka wekû teamula wê li gel me Amerîka em xurfet emeliyata projeya Amerîkî ne Amerîka bi hacetî me ye em Amerîka em îro ji Tirkiye girîngtirin bal Amerîka îro em ji Îranê muhimtir îro em ji wek dibe em wekû coğrafya siyasî wekû milet. Em ruknê esasî ne di projeya Emrîkî de û proje va dimeşê. Proje ji Sûdanê dest pê dike, musaleha Sûdanî û Îsraîlê dest pê kir û musaleha Sûdanê û hêzên navnetewî dest pê kir û heta wa digihê Siûdiyê digihê dewletên Xelîc û wa digihê Iraqê Kazimî muhawele dike ew îtîfaqa Şingalê di vî îtarê de tê. Îtîfaqa Şingalê di îtarê tertîba mentiqa Emrîkî de tê. Yanî Amerîka serpereştiya vê îtîfaqê kiriye ji ber wilo wextê ku tu hebe û dengê te hinekî wek dê bê balkêş bê dengê te giran bê Amerîka mecbûr e guhdarî te bike. Lê hema tu bi hêviya Baş e mamoste mamoste Abdurehman te got ku em ji Tirkiye û Îranê girîngtir in li cem Amerîka li gorî stratejiyan ku projeya Amerîkî. Yanî ew projeya Amerîkî di Rojavayê Kurdistanê de wê bi çi rengî be heta Kurd ku feydê jê bikin. Her îro James Jeffrey temamkirina lêdana wî bijê em serperiştiya ango piştevaniya danûstandinên Kurdî Kurdî dikin lê ew danûstandin jî ne ji bo hikûmdariya ango desthilatdariya Rojhilatê Çemê Feratê ye. Yanî di vir de Ev lêdwana Amerîkî û ew girîngiya tu behs kir çawa peve tê girêdan peywendiya pevra çi ye? James Jeffrey her tiştî nabêje û her tiştî nikare bêje û her û gelek tişta wek xwe dibêje. Belê. Yani ême ji bo xwestin em bixwîn. James Jeffrey hê yê taqimê taqimê serokatiya Obama ye. James Jeffrey nê yani nê îro. James Jeffrey em mewqifê wî nas dikin, baş em dişopênin jî lê cem hemû rastiya siyaseta Amerîkî ne li cem James Jeffrey ye. Yanî wextê ku Amerîka rojane tesrîhata û lêdwana dide, yanî ne mana wê hemû siyaseta xwe dibêje. Yanî meseleyên tektîkî, wela em dewletê çê nakin, hema em çê ne. Yanî niha Rûsya jî dibê, Rûsya her rojane helwesta xwe dide. Ev strat em bêjin siyaseta derve ya dewletê mezin wekî Amerîka, wekî Rûsya hatiye danîn, ji mêj ve hatiye danîn, ne James Jeffrey terceme dike. James Jeffrey tesrîhatê tektîkî dibêje, tiştna dibêje, tiştna dihêlê. Yanî wek dibê ji bo tertîba deverê. Niha ez çawa ez ez Amerîka hala Kurdî tertîb dike, ez wilo bawer im Amerîka wê di Rojhilatê Firatê de hala Erebî jî tertîb dike. Hala Erebî ne kêmî ehemiyetê ye li cem Amerîka ne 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 kêmtirî hala Kurdî wê bibe tertîbkirin, hala Erebî û hala Kurdî divê musalahe li cem çêbe. Ji ber ji ber bi kurtî ez karim bêjim Erebên Erebên wesat yanî em bêjin Erebên lîberal siyasî yê ku ji Siûdiyê û Misir û dewletên Xelîc pêk tên û Urdun pêk tên, ew Ereb ew tehalifa Osmanî Sefewî li dijî wan tê. Ew ew jî bi te re alîkar in ku projeya Amerîkî bi ser keve û bi hev re em şerê vê tehalifa Osmanî Sefewî bikin. Yanî tu cuz ji vê ji vê muadele nû yî yanî em bêjin Em ev ev girîngiya balansê divê tu divê tu tê de bê, divê tu cuzek jê bê, tu hêz bê, tu giranî bê. Baş e mamosta Abdurehman niha ew stratejîya Amerîkî te bi başî rûnayî xiste ser de niha çi li dijî Herêma Kurdistanê tê darêştin? Ji ber serok di gotina xwe de dibêje Kurdistan di dema niha de ji hemû demekî bêhtir pêwîstiya wê bi dilsozan heye da ku Rûbirûyê wan pîlanan bê ku li dijî herêm hatine darêştin. Yanî ew stratejîya Amerîkî tê behs kir di beramber de çi pîlan têne darêştin li dijî Kurdan û bi taybetî li dijî Herêma Kurdistanê. Pîlan hêzên hêzên navxwe yê ku mişkila yê ku lingekî wan li gel herêmê û lingekî jî hesêb dikin opozîsyon li gel dijminê hebûna Kurdistanê ye. Mişkila me li wir e. Yanî em wekû Kurd mişkila me ji nav malê ye, ji nav mala me ye. Yanî ew nav mal divê bête tertîpkirin. Yanî me ne heta niha me bi wekû derd Me me nekiriye li Îtîhad Wetenî ka mewqifê xwe hesim ke. Ka kî ji we xwe helwista niştîmanî ye. Evê ku li paş li paş perdê dirawestin û biryara didin yan jî yên ku li gel me rûdinin û biryara didin. Kî kî ji we temsîla Yekîtiya Niştîmanî dike? Kî ji we temsîliya Goranê dike? Ev hêzên tundrew. Ê ku bi ser îrhabê ve eslen bi ser îrhabê ve ne wekû komel û wekû yekgirtû. Evane muadela hundir û ya muadela siyasî ya Herêma Kurdistanê ya hundir û hê ji hev derneketiye. Divê ev muadele yanî zelal bibe. Divê xetê pehn jê re werin danîn. Ev xet ev xetê sor divê werin danîn. Hîn em wed'ê bi alîkariya Îranê Bi alîkariya Tirkiya ew ew duxûtat, ew guşarê ku li ser Kurdistanê dibin, yanî her du bi hev re alîkar in, yanî nahêlin gav bêne avêtin. Lê yanî welew derfet derfet hinekî teng e, lê em dibînin em dibînin di wa derfetê teng de hikûmeta Herêma Kurdistanê gavin baş û hêja û bilind davêje ji bo karibê çareseriyê bike, ji bo îtîmadê li ser xwe bike, hel eqel di warê aborî de ku nikare destê wê newê girêda. Mesele ne bes me wek dibê kar jê re nebûbû berê. Yanî em li ser tewekuatên wek dibê me îstîhane bi hêza dijminê xwe dikir. Dijminê me Îstîhane bi hêza wî nabe wextê bi hev re girêdayî bê û nav mala me jî ne pêkhatî bê, xelkê me jî bi wî dijminî ve girêdayî bin. Yanî ji bo wilo piştî ev muadele hinekî çareser bibe muadela me ya hundir û ya nav mala me hingî em ê karibin dixûtatê xwe bi başî îstixdam bikin li gel Amerîka. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Abdurehman Gelo ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.